Sêv sêv sêv. Were sêva werin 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 were sêva. Hirmî hirmî hirmî. Were sêva xelatê. Werin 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 werin. Hirmî şîrîn hirmî xweş hirmî şîrîn. Sêv were sêva were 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 sêva xelatê turşû. Were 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 sêva were sêva were sêva were sêva. Sêvê gundê me bihane were sêva. Ez qurbana dê gulêva were sêva bide me guro bide. Çi bû xuşkan? Sêvê te bi çi ye kîlawî? Ma xuşkan tu ser tabloya min tu sêva dibînî. Na. Ê ji ber ku ez hirmiya difiroşim. Ê baş e, ka du kîlo bide min. Du kîlo e. Tamam ser serê min ser çavê min. Tu van hirmiya her derê nabînî ha xuşkê xuşkê. Hebekî din ê jî aha du kîlo. Xweş be. Heft û nîve ka bide min. Werin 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 sêva werin sêva werin sêva werin sêva. Xuşkê te zêde qara sêvat kir te sêvat pirsî. Sêvê min sêvê xelatê ne vê sibê me ji erebê danîne tirş û miz û xweş û erzan in. Çend kêlo bidime xuşka xwe. Erê rast e sêvê te xweş kin lê ez naxwazim min hirmî ji xwe riste. Tamam xweha min hirmiya jî bistîne sêva jî bistîne bajana jî bistîne îro dilê te şo sêva wê sibe herî hirmiya. Na na ez naxwazim. Baş e ser çava. Werin sêva. Sêv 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 sêv. Ha? Tu zengê min qeyd dikî? Erê erê. Min fehm kir. Lê ez dengê te qeyd nakim, tu çima dengê min qeyd dikî? Erê xwişka min ez jî tucar im. Ana yekî were û kartona min bikire û ez jî fotrafê wî bikişînim, me wisa dibe qey? He? Sêv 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 were sêva were sêve xelatê malatê were. Werin sêva werin sêva werin sêva werin sêva. Ê sêvê gundê me bihane werin sêva. Ez qurbana dê Sêv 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 were sêva were. Sêv sêv sêv. Ka poşetekê bide min. Wey ser serê xwe xwam. Kerem kir. Werin sêva werin sêva werin sêva werin sêva werin sêva. Sêvê te çi qas? Xuşka me ez sêva nafiroşim hirmê di bidim te ma nabe qey. Ma hirmî a ka ka bayê du milyonan hirmî tijî kir. Bayê du milyonan. Heqîqa helal ke. Xuşkê ne te poşetê min jî bin û tu li ber sêva jî sekinî. Sêvê min pir xweş in yê xelatê ne nû hatine zanê tirş in miz in yê ku dilê wa dixelê lotmê dibin hemî van sêva dixwin. Xuşkê beriya ku tu kirê tu dixwaze aş te re bila ev birazîka min bixwe. Ya min hirmî ji te stand spas. Xuşkê zarokê te hene? Ji te re çi? Min jî pirsî. Erê aha ev e. Anha xuşkê anha tu destevala bê sêv ku tu herê malê. Ew zarok wê li benda te bin wê bijê êvarê bendê ne bijê diya me ji me re sêva bînê. Ku tu sêva ji wan re nebê ew ê çawa zanin ku tahma fêkî û sêva çawa ye. Siba ew zarokê te jî bizewicê ew jî ji zarokê xwe re sêva û fêkî nasîne ji ber ku ê bêje hewar e. Ticarîka diya me û bavê me ji me re fêkî nestandin ew tahma fêkî nizanin. Ez nazewicim. Aferin koçum baş. Sêv sêv sêv. Ez nastinim spas. Xanim xanim. Na. Ya ez bêjim rojê çend cara tu bibêje pênc cara ez fotrafê kartona davêjim Instagramê. Ê îca her fotraf sê megabayt be ka tu bihesibîne ew çi qas dike. He? Na na ya zarokê milet telefonê wan ji destê wan digire û çend saeta diaxivin dîsa jî înternet dikevin înternetê dikevin Instagramê vîdeo wan naqede. Ê min çima diqede bavê min he? Na na ez ne kartonan fotrafê kartonê kartonê sax jî bavêjim Instagramê ew qas ew najo înternet najo erê ez vê qebûl nakim. Hindike têrî min nake cîgabaytê wî zêde bikin. Ez SMS jî naxwazim. He? Ha cîranê. Ha? Yaw ji boy Xwedê. Wellahî billahî êdî bi te re naçê sêrî ha. Çi bû cîrano? Yaw cîranê qurbana çavê te. Wellahî ji sibê ve min yek sêv tenê min nefirotiye. Tam miştêrî têne ser dezgehê min ku sêva bajaran bikirin. Tu li wê dê tu gazî dikê tu dibêje wene sêva. Wî li min bibore. Wellahî min tenê ji xwe re vê dorê strana digot. Anha vêga tu dilê min bihêle û ez dilê te bihêlim em her du bi dilşikestî em herin hêrsa xwe di nav çavê zarokê xwe de derxin ma tu be. Wî wî na welleh nabe tu rast dibêje ez hew distirim aha mm. Ê baş e malê hezar carê ava spas. Ha? Ha? xwişkê, ev pakêt çend gigabayt e? Na bavê min na, yaw ez SMS naxwazim, ez nikarim SMS binivîsînim. Yaw xwişka min ez bazarvan im, Tiliyê min mezin in. Her tiliyê min bi qasî dolmekî ye. Ez tiliya xwe didim ser herfekê sêhezar dikevim bavê min yaw. Na na ez nikarim SMS binivîsim ma. Hûn tenê gîgabaytê min zêde bikin û bila erzan be ew qas. Heh. Sêv, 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 were sêva. Ha, xwişkê Kîloya kerem ke. sêvan çiqas e? E, kîlo bi sîsê û nîva ye xwişka min. Hirmî, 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 Ha, spas, spas, hirmî. spas. E, Kîloya hirmî çiqas e? Ez ê hirmî bigirim ha. Kusura Di min kîlo neyne. bi heft û nîva ye. Heft û nîv? Evet. Ha. Ya xwişka min ev gîgabayt têrê min nake yaw. Ya hindik e. Bila gîgabaytê min hinkî bilind bikin yaw. Her ew xwest diaxive diaxive û dikeve înternetê, instagramê, nizam çîkê çîkê. Ê wan naqede, ê min çiqba ewqas dajo? Ya zêde ye. Bila bimîne pişkirî pişkirî. Xwişkê ma zarokê te nînin? Ê çi ji te re? Ya cîran, wallah nabe, billah nabe, tillah nabe êdî ha. Îcar çi bû cîrano? Ya ji bo Xwedê sibaha Xwedê ve min kêlok sêv nefirotiye. Tam mişterî têne ser dezgehê min dirajine poşet ku sêva dagirin, tu nû de gazî dikî tu dije wele sêva wele hirmiya, tu strana ji wan re dibêjî. Hecî îcar ez ti qet dengê xwe nekim he? Yaw dengê xwe bike xweha min lê belê dengê xwe hinekî qirika te heyfa ha wile hêdî bêje. Çişte re qirika min qirik qirika min e çişte re. He. Îca na na. Tamam. Yaw operatora we nehêjayê katole kurmiye jî. Ez na ji wî bişû de ez o ez dev ji operatora we Na xwişka min ez hûn ê hûn ê bibînin. Wellahî nabe, billahî nabe, tillahî nabe cî Çi bi kaka ya tu hundirê me qetan ya. Yaw ji boy Xwedê siba Xwedê ve min yek sêv tenê nefirotiye. Ê bi şeref min jî kartolek nefirotiye. Ê çima? Çima? Xatûnê saxbe xatûnê nahele em ne kartol û ne sêva bifiroşin. Ê bi şeref eyn wisa ye. Lê ya anha divê hinek em serê xwe baş em em bixebitênin. Zanî Ya vêga mêrê vê nîne zarokê vê nînin. Belê ya ma ne heyfa va zaroka bê dav bê dê û li benda vê ne. Eyn wisa ye. Here ji vê xatûnê re bêje, bêje hey diya min û xweha min. Yaw ev kar karê mêra ye ne karê jina ye bazarvanî. Ha. Here. Ha. Diya min û xweha min. Ev ne karê jinan e. Ev karê zilama ye. Tamam. Here, here pişte min here. Xan xanim, li min bile canim. Ma ev karê jinan e. Çi işê te ye li bazar? Kê gotiye ne karê jina ye? Ma qey zarokê te tune? Here ber zarokê xwe be. Na zarokê min tune ye. Dibêje zarokê min tune ye. Ê wê çaxê here ji zilamê xwe re şîvê çêbike. Kesê ku nikaribe şîva xwe çêke ez pê re nazewicim. Dibêje ez pê re nazewicim. Ê ez dikarim şîva xwe çêbikim. Ez dikarim danhêrî çêkim, cortan, gebol, danhêrî, serbizêr, devşewitî, devlewitî, pencegoş, kelegoş, kîmebimbar. Wa cîranê! Yaw eybe fihê te ji te re. Ev camêr hatiye vedê rûmetê didê te dibêje ev kar ne karê jinan e, karê mêran e. Tu çi ji reberî dixwazî? Tu çi ji min dixwazî? Na na cîran yani ez nabêjim bazarvanî neke yani ez dibêjim ez jî kartolê xwe bifiroşim ha. Ê bifiroşe. Ê? Hay lo! Mêrê bi sed mêrî. Anha te li ba min çi digot û tu yê dê tu çi dibêjî? Ê jinik mafdar e. Mafdar e? He. Ê baş e, ji niha û pê de hûn ê halê min û xwe hûn ê bibînin. Wellahî ez ê herim ba qayûm, ez ê giliyê we her tika jî ez ê bikim. Ji ber ku pismamê min zavayê qayûm e. Ne vê bazarê, li tu wî bazar de, li tu wî de nahêlin ku hûn bacarekî jî bifiroşin. A hûn ê piştî pênc deqe dê halê min û xwe bibînin. Awa çû siwar hevdu peya çû çavê min çavê reşke axê ser topê va çû were li sêwa were li sêwa were li sêwa were li sêwa ez heyrana derûnê we were li sêwa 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 were li sêwa.